Bavê Hemo. Ez ê îro ji we re hinekî behsa Abo Hemo bikim. Xelk weke Abo Hemo wî nas dike, bavê Hemo ye. Li ku derê dimîne ev bavê Hemo? Li Zorava dimîne. Zorava taxeke mezin ya Kurdan e li Şamê ye. Dibêjin Kurdan ew di salên 1984 û pêncan de bi zorê ava kirine. Abo Hemo çi karî dike yan jî bavê Hemo? Şofêrê teksî ye. Lê mijara me ne ew e şofêrê teksî ye yan jî Kurdekî ku li wê derê dimîne. Mesele çi ye? Binêrin. Hemû cihên derdora mala wî bi navê Bavê Hemo tên naskirin. Yanî li wir meselen kolana Bavê Hemo heye, meydana Bavê Hemo heye, tel'a Bavê Hemo heye, nezla Bavê Hemo heye. Yanî Bavê Hemo ji xwe re hez bikin, ji xwe re bifikirin berî xwe bidî kîjan alî li Bavê Hemo rast tê. Bavê Hemo ji sala 1984 an ve xanî li taxa Zorava ava kiriye û li seranserê taxê jî tê naskirin. Yanî heta di belgeyên hikûmetê de jî navê wî heye weke taxa Bavê Hemo. Eger kesek xaniyekî nêzîkî wî bikire di vê belgeyên hikûmetê de tê nivîsandin ku ew xaniyê wî li kêleka kolana Bavê Hemo ye. Tiştekî xerîb e ne? Hevkara me Solîn Mihemed Emîn çû cem Bavê Hemo û pirsa ya Bavê Hemo Tu çima ewqas bi navdar bûye her kes cihan bi navê te nas dike binêrin raporteke xweş amade kiriye lê temaşe bikin. Merheba ji te re. Çawa yî? Ez ê pirsekê ji te kim xalo. Navê vê tel'ê çi ye? Tel'a Ebû Hemo. Ha ev der? Saha Ebû Hemo. Xêr e, çima bi navê Ebû Hemo ye? Xuda ma ez Ebû Hemo me û ew camêr cîranê min jî Ebû Hemo me kire Saha Ebû Hemo. Ha bi navê te ye wele bi navê wî ye? Bi Xuda em herdu jî yek in, em hemî yek in. Em jî kirmanc in hemî yek in. Niha xem nake. Bi navê te ye wele bi navê wî ye? Xwedê ewî ke navê xwe vê nizanim. Û tu jî te kiriye navê xwe? Ez beriya wî divirim. Ez tirsim, ez tirsim navê te be lê wî xistiye navê xwe. Sîdî wek hev adî. Erê wallah. Çima saha û tel'a bûye bi navê Ebû Hemo? Şofêrê teksiyê ser teksiyê çû xwedê. Te fêm kir? Û rikaba nas kir bire gote ev saha min e ji bo xatirê rikabî nas bikin. Û tel'a? Tel'a ew jî nefsa wê tel'a ye. Nexwe ya wî ye ne ya bi navê te ye. Na na navê me. Merheba ji te re. Çawa yî? Navê vê tel'ê çi ye? Tel'a Ebû Hemo. Û ew saha pêşiya me? Ew jî saha wî ye. Çima navê Ebû Hemo ye? Xwedê wilo dibakin ez kusa. Carê digotinê saha Ehmed Necim niha vê ceh jî gaw ketî wir de bûye wî. Ev çend sal e wilo? Xwedê ev şoxlê 15 salekê 10 salekê. Belê. Em niha li kolanekê ne û li qadekê ne ku gelekî navdar e ku xwediyê vê malê û ev kesê li vê derê ye ku kurdek e her kes li Zorava wî nas dike û navî wî tê ne ser ziman wextê ku dixwazin werne vê qadê û werne vê kolanê. Em ê niha ji bo çîroka vî kurdî nas bikin û em nas bikin çima Ev qad û ev kolana bi navî wî ye. Em ê çîrokayê bêhtir ji bavê Hemo bipirsin. Merheba ji te re. Tu bi xêr hatî, çawa yî? Jî bi xêr hatin, qeradar û da jî ser çava hatîn. Sax bê. Em dihatin niha em ji xelkê me dipirsîn. Navê vê kolanê çi ye, navê vê qadê, vê sahê çi ye? Digotin kolan û qada Ebû Hemo ye, bavê Hemo. Çîroka vî navî çi ye? Tu sax î jî û emerdirêj bê jî û bi navê te ye. Çîroka vê ez ji 84 ê de min xanî Zorava çêkiriye û ay em bêjin marûf in Zorava de tev me nas dikin ereb û kurmanc. Teksiya me heye ser çixurim û teksî ereb û kurmanc tev min nas dikin. Ev ji navê kirin Saheta Ebû Hemo û bî Saheta Ebû Hemo derê niha cem mixtar jî mesela derî Saheta Ebû Hemo. Mesela enwana xanî kirê. Yek xanî kirê dikê li nêzîkî min bê dibêje Saheta Ebû Hemo. Ew Telata Ebû Hemo, Telat jî bi navê me heye. Yanî dîkoment yan sicillatê fermî yê resmî ew jî navê te tê de tê nivîsandin? Cem Muxtar, Cem Muxtar. Mesela yek kirêdar bê dibêje bê xanî bin dora min bêje Saheta Ebû Hemo, qerîb Saheta Ebû Hemo, ew Telata Ebû Hemo. Ev çend sal e wilo ev tax û ev qad bi navê te ye? Şevê deh sal. Û nerîna te çi ye ku bi navê te ye? Carê tax û qad bi navê hinekî meselen Navdar in yan jî dûrî me ku emrê Xwedê kirine meselen lê çima wilo navdar bû bi navê te yanî? Berê Şêx Ebdulbaqî li vir hebû na îmamê Camîya Domîs e. Stazê doktora şerîa de standiye. Berê ew li vir bû digotin ci mala Şêx Ebdulbaqî. A Şêx Ebdulbaqî. Piştî ez hatim vê dê şofêra navê kir Sahit Ebû Hemû bî Sahit Ebû. Yani ez werî Sahit bî jî teksî ki Sahit Ebû Hemû tu bî dibî Sahit mubaşereten. Belê belê. Û. Çawa ye niha karê te li vê derê ye? Tu tu çawa ye tu dibîne karê xwe yanî? Xwedê em ser taksiya xwe dişuxulin û şuxul hebe em herin şuxul nebin mala xwe ne ser telefûnê. Karî nake ji dervî taksiyê? Na na bes taksiyê ser telefûnê şuxulê min giş. Û alem vê de giş min nas dike zora bi ereb û kurmanc elhemdulillah. Belê spas gelek Ser çava hatîn gelek xêr be. Belê gelek Kurd li heme Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê û li Şama paytexta Sûriyê jî Gelek çîrokê wa hene, gelekî navdar in. Yek ji wa jî bavê Hemo bû, xwediyê vê çîrokê ku kolan û qadek bi navî wî hatiye tomarkirin. Xelk jî dibêjin û di cem muxtêr jî navî wî hatiye nivîsandin di komentê fermî de jî. Ji bo wê jî me xwest ku em çîroka wî ji we re bişopînin û nas bikin çîroka vê qadê û vê kolanê çima ye bi navê Ebû Hemo ye yan jî bavê Hemo. Ebû Hemo jî xwe dibîne ha dibêje tu herî cem mixtar jî tu tiştekî qeyd bikî heta tu nebêjî filan tişt cem mala Ebû Hemo ye yan jî cem meydana Ebû Hemo ye kes nas nake. Emir dirêj be camêrî tiştekî baş kiriye mala we jî ava be we li vê bultenê temaşe kir û şemiyê em ê bi hev re bin careke din lê ku derê dibin bibin bila çavên we her demê li ser ekranên Rûdawê bin. Xatirê we.